Dem xweş guhdar û temaşvanên hêja di bernameya rojeva îro de gel be. Şingal wekî birînekê di laşê Kurdistanê de disoje. Tevkujiya DAIŞ hemberê Kurdên Êzdî dagirkeriya Şingalê, piştî wê qurbanîdana mezin rizgarkirina Şingalê û hêviya yekbûna Şingalê li gel welatê xwe. Lê dîsa destên tarî li Şingalê ketin, Şingal bi dagirkeriya Heşda Şabî û hêzên Iraqî ji Kurdistanê hate veqetandin û ev rewş îro jî domdar e. Bi ser vê trajediya mezin ku li hemberê Kurdên Êzdî û Şingalê ve hat jî, niha hin hewldanên çareseriyekê li rojevê ne. Rewşa Şingalê ya tê jiyandin çi ye? Hewldanên tên kirin çi ne? Li gel Serokê Partiya Demokrat a Êzdî û Fermandarê Hêzê Parastina Êzdîtxanê Heyder Şeşo ji stûdyoya me ya Duhokê em dê bigirin dest û binirxînin. Silav Kek Heyder. Kek Heyder heftiya berê şandek ji Hêzên Ewleyî ya Iraqê bi Serokatiya Şêwirmendê Asayîşa Neteweyî yê Iraqê Salih Feyaz ji bo hevdîtinan li ser pêkanîna hêza hevbeşa Êzdiyan ji bo parastina herêmê hatin Şingalê. Hat gotin ku ev yek li ser pêşniyara te bûye ger rastiya vê babetê em ji te werbigirin. Ê berbaş kak Cemal, belê li heftiya çûyî de Birêz Falih Feyad wego şêwirdarê Emnulwetenî serdana Şingarê kir û du babet hebûn li wê derê de ser her du babeta hatibû Şingarê. Yek ji wan babeta ew e ke îdara Şingar eva salik û şeş heyvê wîna teqrîban yanî li hevdeyê oktober heta nihankê îdara Şingar Şingar nemaye. Her wihanikê got quwetikê ji Êzidiya pêk bê ke heme fesaîlê di Êzidiya li Şingarê de bibine quwetikê bikevine ser Wezareta Daxiliya Iraqê de li bi navê Polîsê Fitralî ew Polîsê Mehellî. Bi rastî serdana wî li wê derê de belê heke li ser daxwaziya me baye na ne ser daxwaziya me bûye bes pa hatina wî ne gotî divê ku heme etrafê li wê derê de hazir bin. Wextê ku em hazir jî bûn gelek terefa ji wana ne yanî nedixwest ku em hazir bûbana jî ji ber ku berî nihankê çend kombûnî wan çêbûbûn heke li Silêmanî li bi navê meclisek hatibû çêkirin ke meclis hikûma û her wiha nikê li Mûsil û Şingarî çend kombûnê wan hebûne li wan kombûna de em hazir nebûn. Bes li vê kombûnê de wextê dawe hate kirin û telefon ji Bexda ji me re hat gotî divê ku hazir bin ji ber ku ev mesele Meseleke girîng e û girêhdayî ye bi mesela îdara Şingar û quweteke ji Êzdiya bête çêkirin. Me gotî baş e. Em hazir bûn heme etrafê ku wan dixwest ka ew ê ku Heşdî Şebî ya ew terefê dîtirê di ehzabê siyasiyê di Êzidî ê li Şingarê de hazir bûna. Ke her du babet hatine minaqeşekirin ke îdarek bê ew îdare jî ne qaymeqaymê pêşû bimînê û ne qaymeqaymê ku Heşdi Şebî bimînê qaymeqaymik bête danîn. Bes careke dîtirê piştî ku ew minaqeşat û ewna xelas bûn Got em dixwazin raya xelkê Şingarê bibin bes diyar bûye bes micered got bêjin li ber got terefinî mibaşir pê re çûn elesas we got qaymeqayimikî destnîşan bikeniş vê merhela got bê re. Ema terefê eskerî jî micered hatî gotin gotî ev etrafê êd got nihanikê li ser saha Şingarê de Divê ku hemû bigihine yek, heke çar teref ne. Ewil ba xwe jî wek ku fermanda Şingarê her behs nekirîne. Elesas ji van terefê dîtirê Şingar dibêje ke fermanda Şingar bi îhtibar bi ser Partî Demokratî Kurdistan ve ye. Ji ber wêna gotî bere sê teref ben. Raya me ew bû me got wextê ku quwet bêne çêkirin divê ku quwet her çar teref bi tesawî Bêne çêkirin heta nikî ku karibin xizmeta Şingarê bikin û dîfaê li erdê Şingarê û himayeta wê na bikin. Bi nefsil weqt jî êma wego Hêza Parastina Êzîdxanê, Lîwa Parastina Êzîdxanê girêdayî ser Wezareta Pêşmerge ve ye û ev lîwa wê xwe bimînê bi ser Wezareta Pêşmerge ve. Hîç karekî texyîrikê ji vê meseleyê ser mesela Lîwa Parastina Êzîdxanê nayê tekirin. Ew ê berdewam bê. Bes her karê ku evro hikûmeta Kurdistanê û Bexda gehine wê hilê ku evro hil ew bê ku quwetik bête çêkirin hetankî hinik etrafî dîtirê destê wan nekevête nêv xelkê Şingarê de. Ez bi tekîd yanî em ê pê re bin ku evro hemû terefê Şingarê bigihine ê ku dîtirê û karibin himayeta erdê Şingarê bikin. Kekê Heyder ew hêz dikarê rolek çawa bilêzê di rewşa îroyîn ya Şingalê de dikarê ewleyiyê li Şingalê bisepîne hêza hevbeşa ku tê fikirkirin bo ku bikaribê bibê binemayek xelkê Şingalê ku li derve ne jî bikaribin bi kêmanî di rewşa ewleyê de baweriya wan pêk were û vegerine Şingalê. Kak Cemal bi rastî jî dîtina wan ne ji wêna ye û ne gol xismeta Êzidiya û qurbaniyê Êzidiya li ber çavê xwe deyn wextê dibêjin em vê hêzê çê bikin. Belê hedefê ji vê hêzê ew e ka quweta heyî jî zeîf bikin, ev quwet weka xwe nemînê. Bibête li bin desthilata polîsa de, ew jî silehiyatê di wan ya her karê ku bête kirin î mehdûd bê. Ji terefê me ve her karê ku bête kirin heke silehiyatê di wan neben ji himayeta minteqe we re ew kar wê neyte qebûlkirin. Ji rexê dî ve jî ew dixwazin Dixûtatin hene li ser mesela hikûmeta Iraqê de dixwazin ku cî bînin ke ew mesele weka ew terefê digot nêzîkî pkk kel bi wî navî de nemînin wek ku YBŞ yanî ew jî bikevête nav wê hêza ku a polîse ye ku pêşverojê elesas çê bibê. Bes li dîtina min de ewa Go Afro û ew quwetê di Êzdiya li ber xwe sekinîn, dixwazin go wan quweta li bi navê şurta de zeîf bikin. Hîç silehiyata netinê de xêr silehiyatê daxilî go himayeta xwe bikin. Li dîtina min de silehê destê wana jî de wê silehedî mehdûd bin û îhtimal mezin jî ew zibat û ewê di wanî bêne ixtirin jî bêne ixtiyarkirin jî hinik jê ne ji xelkê minteqê bin hetankî karibin li bin kontrola wan dernekevê. Ji terefê me ve wego Hêza Parastina Êzîdxanê, her quweta Êzidiya bête çêkirin heke ew quwet nikaribê dîfa'ê li erdê Êzidiya bike û nikaribê li bi navê Êzidiya de xismeta menatiqê di Êzidiya bike, ew quwet bi navê quwetê nayê, ew e micered go ew îrada miletê Êzidî a go dîfa'ê li xwe kir û bergiriyê li xwe kirîn ew ê îradê jî bişkênin. Ji ber wêna Her quweta ku weka ku niha hêza parastina Êzîdxanê heyî, heke silehiyatê di wêna li destê wêna de nebin ku himaya menatiqê di Êzidiya bike, ne feqet li Şingar belê li hemû menatiqê di Êzidiya ke Behşîq û Behzan û li gelek menatiqê jî di Êzidiyayê ku nêzîkî Şêxan, dorûberê Şêxan û heta Şêxan bi îhtibar ke girêdayî ye li menatiqê di meşmûl weka ku ew dibêjin ke menatiqê di mada 140 heke wan quweta silahiyet nabê ku dîfaê li xwe bikin û dîfaê li erdê xwe bikin û himayeta xelkê xwe bikin hedef a wê ew e ku bi wê behweriya miletê êzidî jî bê teşkênandin. Ji ber vê ne her quweta êzidiya bê Go ne li bi navê êzidiyatiyê de bê û ne go xismeta êzidiya bike bere girêdayî bê ser wezareta pêşmerge, bere girêdayî bê ser wezareta dîfaa Iraqê. Me çi îşkalî pê re nîne ye bere girêdayî bê ser wezareta navxwe. Bes il muhim ew ê quwetê silahiyetê xwe hebin go dîfaê li erdê êzidiya bike û xelkê û miletê êzidî bike. Kekê Heyder hin agahdariyên ku me wergirtî hene. Li gora wan agahdariyan di civînê de te bi xwe aniye ziman ku Hin aliyên ku di civînê de beşdarî kir yan jî ji şandê ne ku destê wan di xwîna êzdiyan de hebûne di wir de beşdarî kirine. Gelo rastiya vê yekê çend e û çawa dikarin di civîneke wisa de li ser navê parastina êzdiyan kesên ku destê wa di xwîna êzdiyan de hene beşdarî bikin? Ji te ez bersiva wê werbigirim. Kekê Cemal, bi rastî jî yanî wek ku ew pirsiyara me wecihandî Falih El-Feyad û ew kesê ku rûniştî, me gotiye ticaret bi xwîna Êzidiya kiriye. Me negotiye destê wî nav xwîna Êzidiya ve heye, me gotiye ticaret bi xwîna Êzidiya kiriye. Me gotiye bi milyonê dolar e li ser hesabê şervanêt Êzidî ye wextê ku li duayî sê heşt 2014 dîfaa li erdê Şingar û erdê Êzîdxanê kirîn bi milyonê dolar e ewan kesa hatiye dizîn. Li wextekî de ez yek ji wan kesa bûme ke li wî wextî de îttîham gotin welahî Heyder Şeşo ji wan kesa ye ku ew mebalixê mezinê hatîne xwarin wela Heyder Şeşo xwariye. Min dawa li hemû terefê êd resmî kir li Bexdayê de, heke di rêya mehkemeyê de bê me dawa kir û heke li Cerîda Weqayê li Iraqîye de bê me Me neşir kir û heke sefhêt xwe weko sefhêt ê Partî Êzîdî Dîmokrat û herwiha Hêza Parastina Êzîdxanê de me neşir kir. Me gotî ev tiştê ku bûy ê me dûrî vê meselê de ne û ew kesanê ku bi vî şik bi vî karî rabûyî jî me heme etrafêt manî li Heşdi Şe'bî de û li hikûmeta Iraqê de me dawe lê kir ku lêkolîn bête kirin bes bi mixabinî ve ew kare nehate kirin. Wextê ku min dît her roja kombûnê de ku bêjin wela divê quweteke êzdiya çê bibê ya divê ku îdara Şingar bête bête berçavkirin ka ew kes bi rex Falih El-Feyad re ka bi rêz Falih El-Feyad re rûniştî bûye û dibêjê û telb dike jî ka mesela çawa ku quwetik bête çêkirin ya îdare bi çi şiklî bête kirin. Bi rastî jî Falih El-Feyad şexsiyen jî berî niha min jê re gotibû ka ev însan Tila yanî li ser hesabê xwîna êzdiya ez bêjim û ser hesabê te'b û zehmeta êzdiya bi milyonê dolara hatiye dizîn. Gotî temam evê mewdû'ê em nihankê bihêlin. Wextê beramberî wî nabû ez mecbûr bûm careka dîtirê wê wê ewê dubare bikem. Belê got ew kes jî heke navê wî li wî wextî de min negot jî ez nihankê jî dibêjim ke hemû miletê me êzdî zanibê ke ew Şêx Mirad Şêx Şerro Bi rastî jî bi milyonê dolara li ser hesabê şervanên Êzidî hate dizîn di neqabîna wî de û çend kesî di tirê berpirsên Heşdi Şe'bî de. Bi mixabinî ve li Kurdistanê jî dema dawe kir bes Kurdistanê jî hîç kar li ser vî babetî nekir û li gelek halata jî de Em dibînin divîba hikûmeta Kurdistanê jî bitir wacibê xwe li vê qediyê de dîtiba bes ev çavê xwe lê hate girtin û ji gelek halata de tê de diyarkirin jî ke nefsa şexs jî î girêhdayî cîhetina ye li daxilê Herêma Kurdistanê de. Ji ber vê ne ez dixwazim ku heme miletê me êzdî zanibê û em dawe li wî miletî dikin her însanê ku evro li ser xwîna êzidî ye, li ser xwîna şervanêt êzidî ye, diziyê bike ya ticaretê bi xwîna vî miletî bike, bête mihasebekirina rêya dadgehê de heke li Kurdistanê bê û heke li Bexda bê. Babet hate zelalkirin Kek Heyder nuha piştî dagirkirina Şingalê ku Heşda Şabî û hêzên Iraqî dagir kirin. Rewşa Şingalê, sekna wan beramberî Şingalê çawa ye, beramberî xelkê Şingalê çawa ye û nêzîkahiya xelkê Şingalê bi xwe bi Heşda Şabî ev kontrola ku wan kirî hêzên Iraqî çawa ye? Kekê Cemal, Bi rastî jî yanî li pêşiyê de xelkekî xelkek hebû ku li Şingarê de pêşwaziya wan kirin û bi gula pêşwaziya wan kirin. Li ber ku ew xelka hîç tevkîr û pêşveroja miletê xwe li Şingarê de û pêşveroja Êzdiya nekirin. Min rêz ji tedhiyat û qurbaniyê Heşdi Şe'bî re wek ku çawa cêşê Iraqê ye wek ku pêşmerge tedhiyat dayîn wan jî tedhiyat dana min rêz jê re hene. Wextê şerê DAIŞ û şerê Irhabê dikirin. Bes li cihekî weka Şingarê de bi rastî jî hîç şer û ewna nebû di neqebîna pêşmerge û Heşd de hetanîkî ku ew xelke bi wî şiklî herê pêşwaziyê lê bike û bi gule û bêje wellahî êmem hatine azadkirin weka ku çawa menatiqê me ji destê êd DAIŞ'ê de hatine rizgarkirin. Bi mixabinî ve ewî xelkî mesûliyetiya xwe ji xwe re nebir. Ew xelke jî poşman bûye ev roj ji ber ku serê sedî ez karim bêjim deh ji wanê ku gehiştîne Heşdi Şe'bî pê ve nemane. Li ber ku ew kesê ku nihankê me behs kirî careke dîtirê mesîrê wan e ke zêde 1500 însanî ku gehiştî wan mesîrê wan li destê wî nakirin, ewî careka dîtirê tilaebî bi wan kir û kirîn û firotin bi wan kir. Nihanikê îhtimal serê sedî belkî heftî ji wana li mala xwe rûniştiye û hîç kar bi wan re nayete kirin. Ji terefê dîtirê jî ve mesela Heşdi Şebî tesîra wêne li ser minteqika weka minteqa Şingarê de gelek hebûye. Ji ber ku xelkê dorûberê Şingarê gelek jê hatine qebûlkirin li bi navê Heşdi Şebî de, gelek ji wan xelka bi rastî heke hukmê emrulwaqi weka ku tête gotin ya heke ku mibaşir jî elaqatê wan bi tenzîma DAIŞ'a irhabî re hebû li sê heşt û hetanikê Şingar hate rizgarkirin. Heke li minteqa Beac û heke li minteqa Bilêc û heke gelek ji menatiqê dorûberê di Rebî'a jî Ke keftine nav li bi navê Heşd el-Eşaîrî de ew li bi navê Heşd el-Şe'bî de ew li bi navê polîsê di Iraqê de vegeriyan ke ew bûne heta nihanikê jî bi rastî jî yanî bi seda ji wana got destê wan bi xwîna zarokê di me ve ye û destê wan bi xwîna dak û xwişkê di me ve ye û kirîn û firohtina a gopê hatiye kirin. Ji ber wêna bi rastî tesîra wêna li minteqê de Silbiyatê wêna ji îcabiyatê wêna bi gelek gelekî bitir bûye. Ez careke didirê dubare dikem, wego Heşdi Şebî me çi ew pê re nîne. Bes Heşdi Şebî li minteqa Şingarê de necahet neyne. Heşdi Şebî wextê ku bi bi duristî şerê Irhabê dikir û dîfaa li erdê Iraqê dikir, me hemiçka rêz lê girt û em rêz li tedhiyat û qurbaniyê wan dikirin. Bes îro xwe bên bi ser Şingarê de ferz bikin û her kesê Xerabî kiribê û dizî kiribê go bînin li serê miletê me de bikene xwe yê qirarê bi rastî ev ji terefê xelkê Şingar û ji terefê Êzdiya ve nayê teqebûlkirin. KK Heyder niha Şingal wekî xelekeyek diyar a Hîlalî Şîa de hate binavkirin. Gelo ew metirsî hîn jî li ser Şingalê heye? Belê kekê Cemal. Nihankê sira'a go ser Şingarê de bi mixabinî ve gombêjin ji gelek terefa ve li ser heye. Sira'a ser Şingarê ve Şingar wego minteqika Kurdistanî. Sira'a dîtirê ser Şingarê ve wego Şingar bibê bibê ewî planê go Hilalê Şîî bînê û ke destê Îran tê de hebê. Sira'a dîtirê ser Şingar wego Afro ke Tirkiye dawet ke ke Şingar bête xalî kirin ji pkk. Bi rastî wez'ê Şingar gelek gelekî xerab e û metirsî ki ser wez'ê Şingarê de heye. Her terefekî ku dixwazê ku Şingar bi dev xwe de bide û ji mesalihê xwe re bi kar bînê bes bi mixabinî mixabinî ve ku ez bêjim yek teref jê tevkîr El malwêraniya xelkê Şingarê û malwêraniya Êzidiya wan qurbaniyên Êzidiya li ber çavê xwe danayne. Ji ber vê na em hêvîdar in ku di hemû terefê siyasî hekeyt Iraqî û hekeyt Kurdistanî û bi taybet yê Kurdistanî misleheta vî miletî li ber çavê xwe deynê û ne bes li Şingar de li hemû deverê ê ku miletê me tê de û bi taybet cihkî weka Şingar ke Şingar careke dîtirê nebê qurbaniya A planê siyasî heke Heşdi Şe'bî ji bi îhtibar ji qebelê hikûmeta merkezî ya heke Tirkiye bi kar bînê bi hiceta pkk go li Şingarê de ya heke Îran li bin navê Hilalê Şîî de di rêya Heşid de go Şingar planekî mezin li ser bête gerandin û xelkê Şingar bibête qurbanî. Em hêvîdar in ku hikûmeta Kurdistanê û her wiha nikê hikûmeta Bexda nemînin hêviya mada 140 û bêjin wela mada 140 madika destûrî ye û kesek ji me nikarê tidaxilê li wed'ê Şingarê bike ji ber ku minteqika mutinazia ew girêhdayî mada 140 e. Ez bêjim ji 2003 û heta niha nikê em bûne qurbaniya planê di neqebîna her du hikûmeta de. Em hêvîdar in ku bi ciddî mesûliyeta xwe ji xwe re biben û careka dîtirê evî miletî Ê ku heleqa hera zeîftirê ye li Iraqê de nekene qurbaniya mesalihê xwe û bi nefsil weqt jî em dawe di heme miletê xwe êzdî dikin bi çi şiklî jê bê ku plan li ser xwe qebûl nekin ji çi terefî ve bê ku Şingar û xelkê Şingarê we ku êzidî ne xweyî îrade ben ne xweyî qirar ben qirarê ben li ser erdê xwe ji çi terefa re qebûl nekin. Kek Heyder, di wê çerçeveyê de min dixwest ez bigirime desta pkk. Di vê çerçeveyê de pozisyona wê çawa ye? Ew pkk ya ku heta ku kontrola pêşmerge li ser kontrola hikûmeta Herêma Kurdistanê li ser Şingalê hebû, digot ez ê kantona ava bikim, ez ê rêvebiriyekî ji xwe re li Şingalê ava bikim. Hîn di wan helwestên xwe de berdewam e, yanî pkk dixwaze beramberî Heşda Şe'bî Ku niha kontrol dike kantonê ava bike, rizgarkirina Şingalê bi. Sîstemê rêvebiriya xweser pêk bîne. Rewşa pkk hêzê wê li Şingalê xwedî helwestek çawa ne? Kekê Cemal bi rastî jî ew tiştê ku li pêşiyê de dihatin ewan hevala behs dikir ke îdareke serbixwe ke ez bêjime te quwetike li bin perwerdike a taybet de elesas çê bikin û ku Şingar kontrol bikin û xelkê Şingar himişkî bikevine bikevête bin kontrola wan û bin wê îdeolojiya ku li ser kar dikirin. Bi rastî jî necahet li Şingarê de neyne li vî babetî de. Belê ez careke dîtirê dibêjim ez îhtirama hemû terefa dikem û me rêzê ji hemû terefa re heye ewê ku hatîn dîfaa li erdê Şingarê kirîn, ewê ku hatîn qurbanî li ser erdê Şingarê de dayîn. Bes ez dubare dikem kesik nabê xwediyê Şingarê xêrî Şingarê û her planê ku li ser Şingarê ji kî terefî ve bête bikar înan ew plan cî nagirê ji ber ku qirara talî wê qirara xelkê Şingarê bê. Bi mixabinî ve heta nihankê jî Gelek ji xelkê me li wan xewna de dijî ka ew ê digot wek gote kerem kirî û te îşaret pê dayî ka ew planê di pîşa xwe de nîne bi vî şiklî ka hemû xelkê Şingarê bikevête bir kontrola wan e, ke Şingarê bikene kantonekê weke kantona Cizîrê ya weke kantonê li Tirê de. Li ber ku ew bernamec xaricî îdarê ê nidamê destûrê Iraqê ye. Li destûrê Iraqê de nidamê kanton û nidanê wek ku ew dibêjin îdara serbixwe wek ku minteqika munezil yanî ku bête naskirin li cihekî weka Şingarê de bi rastî jî bi destûrê Iraqê de nîne. Li destûrê Iraqê de dûv destûrê Iraqê de wextê ku evro Ew etrafê ku gihayîn tê de kar bikin û xwe bibînin weko xelkê Şingarê û dîfaê li erdê Şingar û xizmeta Şingarê bikin ê ser çavê xwe deynin, bes li bir wan planê ku wan jê re risimandî bi rastî jî teamlî pê re nayête kirin li ser erdê Şingarê û ser erdê Şingarê de nabine ciyê qerarê. Min rêz ji wan re heye, min rêz ji qurban û tedxiyatê wan re heye, belê heqê ji wan heye ku dîfaê Niha di navbeyna herêmê û Bexdayê de, navbeyna Hewlêr û Bexda de pêwendiyekî baştir, nermtir, pozîtîftir xuya dike di asta platforma siyasî de bi rê ve diçe. Madeya 140 jî ku Şingal yek ji va babetên herî giring ji deverên Kurdistanî ku derveyî îdareya Herêma Kurdistanê ne. Nirxandina te çawa ye? Divê nêzîkahiyek çawa girêdayî Şingalî di van hevdîtinan de bê kirin. Gelek spas kekê Cemal li ser vê pirsyarê bi rastî jî pirsyareke gelek gelekî girîng e nisbet ji me re wek xelkê Şingarê de. Ev karê ku nihanikê ya ev tifaqiyatê di neqebîna hikûmeta Herêma Kurdistanê û Bexdayê tête kirin, em hêvîdar in ku her du teref li cihekî weke belê seranserî menatiqê di Kurdistanî ji Xaneqîn heta Şingarê li ber çavê xwe deynin bes bi taybet cihekî weke Şingar û Behşîq û Behzanê û ev cihê ku zerera mezin lê bûyî li ber çavê xwe deynin. Bi rastî ev menatiq hemê bê ku quwetika mişterek hebê himayeta vê minteqê bike, ev minteqe eman duristî nakevê tê de û emn û istiqrareke bi şiklekî weke ku em dixwazin wek menatiqê Kurdistanî û ya heke berî sêyê heşt vegerê ew emn û eman bi vî şiklî venagerê heke ji kî terefî vebê. Heke weko nimûne hikûmeta Herêma Kurdistanê bi tinê bê ez li wê bahweriyê de me ku terefê dîtirê jî Hinekî zextê lê bike ku ew emn û istiqrar bi wî şiklê ku em dixwazin li minteqeyê de nebê û heke ew terefê dîtirê jî bê bi tekîd weka daxwaziyê di wan çênabê. Ji ber wêna em hêvîdar in ku her du teref bigihine wê tifaqê de himayeta van menateqa bête kirin, dewrê xelkê minteqê tê de hebê bi taybet êzidiye Li mintiqa Şingar û Şêxan de dewrê wan tê de hebê xweyê qirarê ben, nêzîkî wan tifaqiyata ben hetanekî ku kariban raya xwe pê biden gelo li xismeta mintiqê de ye ne li xismeta mintiqê de ye. Bes bi cemî el ehwal her nêzîkbûn li neqebîna Herêma Kurdistanê û Bexda de hebê ew ê tesîreke îcabî li ser heme menatiqê li Kurdistanî de hebê. Ji ber wê em hêvîdar in li wextekî nêzîk de. Ew xalê ku tifaqî ser hatî kirin bikevine ser erdê de û careke dîtirê Şingar nemînê heleqa hera talî li ber dûv malûmatê geheştîne ber destê me ke ser sê merhela pêk tê û îhtimal Şingar bibê qonaxa talî hetankî ku ser tifaqî çêbibê. Ji ber wêne Em hêvîdar in ku hikûmeta Kurdistanê jî heke hikûmeta Iraqê qebûl bike ku evro quweteke Êzdiya çê bibê ku dîfa'a menatiqêt Êzdiya bike, em hêvîdar in ku hikûmeta Kurdistanê jî piştevaniya wî meşrûî bike ku ew quwet quwetik bê ji himayeta minteqê re, ew quwet neyête bi kar înan ji terefekî ve dijî terefê dîtirê, hedefa wê ew bê himayeta minteqêt xwe bike û himayeta wî xelkî bike. Û her weha nikê heta nikê ku ew xelk karibê vegerê, em dawê di rêya kinalê we re li hemû xelkê xwe dikin ku evro eva çar pênc salî wan derbas bûne li van kempa de ku vegene ser vegerine ser erdê xwe û her weha nikê îdare tifaqiyê ser îdarê bikin ku îdare vegerê qaymeqam bête guherîn ebeden ne mişkile ye çend e'dayê miclis qeda bêne guherîn ne mişkile ye bes em hêvîdar in ku hemû berpirsêt îdarî Heme berpirsêt mudiraê duwaîra vegerine Şingarê hetankî xelkê me vegere Şingar û Şingar ji weke heme menatiqê ditirê bête avakirin. Spas Fermandarê Hêzê Parastina Êzîdxanê û Serokê Partiya Demokrat a Êzdî Heyder Şeşo ku ji stûdyoya me yî Duhokê dîtin. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya Rojeva îro heta bernameyek din a Rojev.